Tête gotin ku rexne li Serok John Magufuli hatiye girtin ku ew gelek ji xwe razî ye li dema ku peywendiyan û danûstandinê li gel dijberên xwe dike. Corruption is a cancer. Gendelî penceşêr e, nexweşî ye. Ger te bigirît û te bivê çareser bikey, pêdivî ye bi cidî şerî li gel bikey. Ger tu nerm û hêdî biçî, tu neşê beringarî bibî. Wexta ew wezîr bû bi navê bildozer dihate nasîn. Bi ramana wê yekê bû ku wekî bildozerê hemî asteng ji rêka xwe vedidan. Noke jî wekû serok hindek cara heman rêbazê bi kar tînit. Heyva çar ya îsal ewî 9000 karmendên hikûmetê ji karî derxistin ji ber ku bawernameyên sexte hebîn. Rêbaza wî encam hene, bo nimûne niha hikûmet rêka şemendefirê û boriyên neftê çêdikit bo pêkvegirêdana welatê wî Uganda ya hevsinûr. Lê rexnegir dibêjin li dema ku Magufuli hatiye ser hukmî azadiya derbirînê û derfetên siyasî jî bo dijberan kêm bûye. Ev parêzerê hevrik keyfa wî bi rêbaza Magufuli nayê. We have a president. Me serokek heye ku dijî demokrasiya fireh partî ye. Renge ew welatî pêş ve bibit li dijî demokrasiyê. Bê demokrasî saziyên dijî gendeliyê û saziyên din jî nikarin xebatê xwe bikin. Li van du salên desthilata Magufuli û hikûmeta wî dezgehên mîdyayê ragirtine. Muhleta karê hindek rojnameyan hatiye rawestandin û hindek jî qedexe kirîne. Her wesa yasayek derbas kir bo sinûrkirina azadiya derbirînê. Ev yasaya dijî hevdamezrênerê malpera Jamie Foriums hate bikaranîn ku malperek dijî gendeliyê çêkiriye. You need the media. Te pêwîstî bi medyayê heye da ku şerê gendeliyê bikeyî. Eger Magufuli bivê şerê her tiştî biket. Dij bi gendeliyê wekî pêvajoyekê ye û ev tişt e ku me rojnamevanan eşkere kir. Em bûyn ew ên ku ev pirsgirêkiya biriye perlemanî. Lê niha çi bizavek nîne bo ladana Magufuli. Li hilbijartina wî ya sala 2015 wekî huşdariyekê bî bo wî û partiya li ser desthelatê. Ewî 58 ji sedê deng bi dest ve înan û berbijarên partiya CCM ku bi navê Chama Cha Mapinduzi ye 80 ji sedê ji dengan yan jî pitir înabûn. Mambo ya afya.